Lome bike, lê dev jê bernede, ji ber ku hîn hêvî tê de heye. Erê te lome kir, ne xem e, ne pirsgirêk e, ne derd e. Lê dev jê bernede. Erê, îcar divê ku em Sis nebin, divê ku em sor nebin. Ji ber ku em hîn firtene pişê me heye. Firtene li yolî Ferêtê wê robê. Seke bolo xwe pê diyê ev peymonê li Eşrefî û Şêx Mesûd kengî çêbî? Yekî Nîsanê bî ne peymonê yekî Nîsanê bî. Îcar ji yekî Nîsanê heta rojê îro çend mehe tê re derbas bîne? Nêzîka şeş mehe tê re derbas bîne. Îcar hîn berî peymonê jî tim dibêjin em kê Şêx Mesûd Eşrefiyê bibin, em kê werin şerî we bikin. Erê, îcar li yolî Ferêtê jî tim didin azarê û tim jî dibê em kê herin yolî Ferêtê jî şer bikin. Erê, îcar yanî çiqas peymon hebin, hevno bi peymona Qayîl nabin. Çavî xwe li derê ye. Ji ber wê yekê, miletî me yê ku li alî Ferêtê divê ku amede bin. Bin erdê bikulin. Xwe amedeyê xwe xwarinê avê bikin. Pêl wê were. Yanî belkî nokno çend roj jî din biryarekê derxînin bibê me li hev dikir. Vayê me peymanek çêkir. Ez nizanim a belkî we bibê. Lê li kêlek wê gotinê gerek amedekariyê we hebe. Erê ji ber ku yanê rev ji vî şerî tune ye. Rev ji vî şerî tune ye. Min gotin gond we. Îcar divê ku em sis nebin, sor jî nebin. Li alî Ferêtê dibê ku amadekarî pir mezin hebe. Û we dît li Minbicê xiyantî kirin, li Eşrefiyê jî wan xiyantî kirin, îcar ên ce we hojê hebin.